Serdem serdemê pêşkeftinê ye. Di warê vekolînên mêjûyî de û jêderên mêjûyî pêşkeftineke yekcar mezin ev rûya li cîhanê çêbûy. Bi dîtina min hêjta li Herêma Kurdistanê xwe neguncandine gel vê pêşkeftinê eva çêbûyî di warê dijîtalkirin û programkirina jêderên mêjûyî. Lewa karê vekolerê mêjûyê Kurd gelek karekê sext e ta ku bişêt vekolînekê binivîsit maweyek pêve çit gelek zehmetî dîv da ku dîv jêdera biger ew kom ve bike di van jêderan zehmeteka yekcar mezin dibînit belku li dewletên dewrûberî me jî ne li dewletên pêşkeftî gelek kar li ser evî beyavî hatiye kirinê vekolerê wan a bi şêweyekê gelek zanayî destî wî digihete jêderan. Her ji bo vê yekê rastî me viya çend peyameka pêşkêşî Wezareta Xwendinê balan bikin ku kar bikin rastî ji bo pêşexistina jêrxana zanistiyê ya Kurdistanê li dîv pêdiviyên serdemiyane. Her wisa ji bo dirustkirina hindek senterên taybet bi mêjûya zarekî ve her wisa kar bikin ji bo komkirina belgenaman ji erşîfên dewletên biyanî û karê ji hemî girîngtir ku pêdiviyek kar li ser bête kirinê ew e damezrandina senterekî niştîmanî ye bo parastina belgenamên.